Ji navenda Nûçe TV dem baş temaşevanê hêja bi girîngtirîn nûçeyên derbarê rewşa dawî ya sporê li pêşberî we me. Temaşevanê hêja piştî ku tîma Elmanya dê Kupaya Cîhanê dê şikestinek dît, Rahênerê Almanî Jurgen Klopp wekî rahênerê nû tayîn kir. Rahênerê 59 salî yê xwedî ezmûn peymanek çar salî îmze kir. Tîma Almanya di tûra 32yemîn a Kupaya Cîhanê ya FIFA 2026 an de bi penaltiyan li hember Paraguay hate derxistin. Ji ber vê yekê jî Almanya ji Julian Nagelsmann veqetiya. Û Jurgen Klopp wekî rahênerê xwe yê nû erkdar kir. Federasyona Futbolê ya Almanya ragihand ku rahênerê 59 salî peyamek heta sala 2030 îmze kiriye. Jurgen Klopp yek ji rahênerê herî navdar ên qada futbolê ya Almanî û ya navneteweyî ye. Klopp li Liverpool bû efsaneyek. Di sala 2020 de tîma Îngilîzî ber bi şampiyoniya lîgê ve bir. Klopp di dîroka xwe de bi qezinçkirina Lîga Şampiyonan û şeşemîn Kupaya Ewropayê tê naskirin. Piştî merasîma îmzekirinê, Klopp diyar kir ku tîma neteweyî ya Almanya xwedî hêz e. Ku Almanya bi awayekî ku îro hema hema tişteke din nikare bike yek. Rahênerê xwedî ezmûn tekez kir ku rola ku jê re hatiye dayîn ji bo wî pir taybet bû û got. Ez ji bo her tiştê ku min di salên dawî de li Red Bull ceriband û fêr bûm û ji bo zelaliya ku ev peyam gengaz kir, spas im. Niha ez li benda vê peyama taybet di futbola Elmanya de me. Em ê bi hev re bi dilnizmî û sebir nêzîkî tişta bibin. Em dixwazin tîmê pêşve bibin ku ji bo her şer bike, ji bo futbolê kêfê werbigire û gelê me bi baweriyeke tevahî li pişt wê be. Almanya di bin rahêneriya Klopp de dê maça xwe ya yekem di Lîga Neteweyî ya UEFA de li dijî Hollandayê di 24 ê Eylûnê de li Amsterdamê bilîze. Sê roj piştî vê maçê, Almanya dê li Augsburgê li mala xwe li dijî Yunanistanê bilîze. Di yekê Cotmehê de jî ew ê li Munchenê bi Sirbistanê re bilîze. Temaşevanê ja Barcelonayê îro ragihand ku wan bi lîstikvanê navneteweyî Elman Kerîm Adîmî re peymanek heta sala 2031ê îmze kiriye. Tîma Barcelonayê ragihand ku wan bi lîstikvanê Alman Kerîm Adîmî re peyman îmze kiriye. Peymana Adîmî lîstikvanê 24 salî bi tîma Katalan re heta sala 2031ê dirêj dibe. Barcelonayê daxuyaniyekê de got, Adîmî ji bo pênc sîzonên bê heta 30 Hezêrana 2031ê bûye lîstikvanekî nû yê Barcelonayê. Adîmî ku bi leza xwe ya mezin û şiyana xwe ya lîstina wekî êrîşkar an jî li her du baskan tê nasîn, piştî çûyîna êrîşkarê Robert Lewandowski vebijarkên êrîşên Barcelonayê xurt dike. Êrîşkar di sala 2022 de ji tîma Austria tevlî Dortmundê bû û berî ku biçe Barcelonayê di çar sîzonan de di 146 maçan de di hemû pêşbirkan 36 gol avêtin. Di maça yekem a tûra duyemîn ya Lîga Ewropayê de Beşîktaş bê gola Orkun Kokçu li malê Midtjylland bi 1-0 têk bir. Lîstikvanê Midtjylland Etmdî bi deqeya pazdemîn de kerta sor wergirt û tîma wî bi deh lîstikvanan ma. Di pêşbirka yekem ya tûra yekem Lîga Ewropa UEFA'yê de Beşîktaş meyzivaniya tîma Danîmarka Midtjyllandê kir. Pêşbirka ku li Stadyuma Tûpraşê hate lîstin de Beşîktaş encama lîstikê vekir. Orkun Kökçü bi derveyî qada penaltiyê gol avêt û tîma xwe xiste pêş. Di nîva yekem de golê din nehatin avêtin û Beşîktaş bi pêşengiya 1-0 nîva yekem bi dawî kir. Bi mayîna maçê de golê din nehatin avêtin û Beşîktaş 1-0 qezenc kir. Di vê navberê de Edîn di tîma xwe deqeya panzdan de ji ber rasterast qarta sor wergirt û tîm bi deh lîstikvanan maç bi dawî kir. Bi vê encamê tîma Vincenzo Italiano ji ber tûra pêş avantajeke bi dest xist. Tûra duyemîn ya maça Lîga Ewropayê di navbera Beşiktaş, Midtjyllandayê ku sî Hezîranê saet bîstan de were lîstin. Ger Beşiktaş vê tûrê derbas bike ew ê di tûra siyemîn a pêşbirkê de bilîze. Sê lîstikvanên nû li dijî tîma Mutlu Yadîn ku ji bo Beşiktaşê yekem lîstika xwe ya fermî lîstin, rêhenerê Beşiktaşê Vincenzo rolên destpêkê da golperez Alexander Nubel, lîstikvanên navîn Salih Özcan û baskê çepê Îlhan Fakilî li dijî tîma Danîmarkayê lîstin. Lîstikvanê din yê hatine îmzekirinê Beşiktaşê Doğan Elemdar di vê maçê de nelîst. Parêzvanê Fransî Ouattara deqeya 73an de li şûna Ridvan Yilmaz kete qadê. Manchester City Elliot Andreson ji Nottingham Forest girt, tîma City bi lîstikvanê Îngilîz re peymanek pênc salan îmze kir. Manchester City Alliance Ederson ji Nottingham Forestê îmze kir. City ragihand ku wan peyameke pênc sala bi lîstikvanê Îngilîz re îmze kirine. Manchester City kêfxweşiya xwe bi îmzekirina Alliance Ederson ji Nottingham Forestê ragihand. Alliance Ederson piştî îmzekirinê daxuyanî da û got, City yek ji mezintirîn kulûbên cîhanê ye û tîmek wan a bê hempa heye. Ew di her warî de pir xurt in. Gava ku min ferq kir ku ew min dixwazin, Ez bi tevayî biryardar bûm ku vê veguhestinê pêk bînim. Wekî futbolîstekî hûn naxwazin ku xwe di asta herî bilind de biceribînin û hebûna li Cityê wê derfetekî bide min. Alliance Ederson di berdewamiya axaftinên xwe de ev yek lê zêde kir, Kuluba City bi lîstikvanên xwe re baş tev digere û hawirdorekî pir baş peyda dike. Serkeftin û şêwaza lîstika wan a deh 15 salên dawî de bê hempa bû. Ji bo min şansek e ku ez ê bibim beşeke ji vê tîmê. Piştî bênvedanekê dema ku ez gihîştim Manchester City, ez ê her tiştî bikim da ku cihê xwe di tîma City de misoger bikim. Lîstikvanê Îngilîz ê 23 salî ku jiyana xwe ya futbolê di Akademiya Ciwana ya Newcastle Unitedê dest pê kir, sezona sala 2024 25 an de sezona borî Nottingham Forestê temam kir. Alien sezona borî pênce maç ji bo Nottingham Forestê lîst, çar gol avêt û pênc asîst kir. Temaşevanê hêja niha jî berê xwe didin lîstika tênîsê. Andrei Rublevê Rûsî di tûra şazdan de Timothy Skatov yê Kazaxistanî têk bir û derbasî çarekfînala Estoril Open bû. Andrei Rublev ku di rêza yekem a pêşbirkê de cih digire û di rêza çardemîn a cîhanê de cih girtiye, li hemberî lîstikvanê Kazaxistanî Timothy Skatov ku di rêza 163yemîn a cîhanê de bû, di du sêtan bi encamên şeş yek, şeş yek têk bir. Her wiha encamê maçên din yên ku hatine lîstin jî bi vî rengî ne. Luka Van Assche ê Fransî, Pablo Carreno yê Spanyayî bi sisê şeş, şeş çar, şeş di du têk bir û derbasî çareyek fînalê bû. Li aliyekî din jî Jaime Faria yê Portekîzî, Gonzalo Bueno bi şeş di du, şeş çar têk bir û derbasî çareyek fînalê bû. Temaşevanê hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena xwenî sporê spas bo me şopand heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de.